Wamê bi rastî ji te re bêjin. Înnehum avana fîtyetun. Hinek xort bûn. Lê belê xortê ne komunîst û sosyalîst û layîq û demokrat got ji taxûtê wî zemanî re serê xwe bitewînê. Fityetun xort ne wilo bûn amenû bi rabbihim îman û bawerî bi Rabbê xwe anîbûn. We zîdnahum huden û me hîdayet û rêrastî rê me li wa zêde kiribû. Fityetun amenû bi rabbihim îman û bawerî bi Rabbê xwe yî Allah Teala anîbûn û me hîdayeta wa me zêde kir. We rabetna ala qulûbihim û me qelbê wa li ser heqiyê me asê kir, me girê da li ser gotina heqiyê. Mesela va çi bû? Iz qamû, avan xorta rabûn, rabûne şipiya. Li hember wî taxûtî, wî îlahê sixte, wî Rebbê sixte ê di zemanê xwe de li wî bajarî rabûn qiyam kirin, rabûne ser xwe û feqalû gotin, Rabbuna Rabbus semawatî wel erzî, got Rebbê me Rebbê asîman e û Rebbê erdê ye. Yê ku erd û asîman kiriye bin kontrola xwe de û çê kiriye û ji tunebûnî çê kiriye û ew erd û asîmana sewq û îdare dike, ha Rebbê me ew e. Em Rebbê erd û asîman e ji xwe re bi Rebbîtî qebûl dikin. Kê ev asîman xuliqandiye? Kî va roj û heyv û stêrka bi rêk û pêk dike? Ew Rebbê me jî ye. Kî dike baran, dike berf, dike şev, dike biro, dike tarî, geya û dexlê şîn dike, dartewla û teama û fêkiya û kulîlka çê dike, di nava wê heriyê de wa vîtamîna, wê teama wa fêkiya, rengê wa, bêhna wa derdixe, kî Rebbîtiyê li vê dike, yonetimê li vê dike, yonetîciyê me jî, Rebbê me jî, rêveberê me ew e. Em te bi Rebbîtî qebûl nakin. Em te ji xwe re yonetîcî, rêveber, qanûnçêker qebûl nakin. Hevsarê xwe, dîroksonê xwe, qumanda xwe nakine nav lopê te de. Len ned'uwa, em îbadet û taet û teslîmiyet û sertewandinê nakin, min dûnî ji xeyrî Allah îlahen ji ti îlahekî dî re, ji Rebbê erd û asîmana pê ve em ji ti kesî dî re taet û îbadet û sertewandinê nakin. Rabûne ser xwe, got Rebbê me Rebbê erd û asîmana ye. Em ji Rebbê erd û asîmana pê ve ti kesî dî re îbadet nakin. Leqed qulne îzen şeteten. Heger em ji xeyrî Allah kesekî dî bikine îlahê xwe, bikine Rebbê xwe, em îtaatê bikin, îbadet û taat ji wan re bikin, em gotineke aşirî ji rê derketî di kafirtiyê de got zêde çiwiya yanî em dibêjin gava ji xeyrî Allah em ji îlah ne dî re em îbadet bikin farazan yanî ji xwe em nakin got em bikin em zêde zêde ji heddê xwe borîna di kafirtiyê de bi hed derbaskirina ev hed bihûrêyandene di kafirtiyê de ya. Ha haulai qewmuna ha vaya ev qewmê me ev gelê me Miletê me, îttexezû min dûnihî, vana ji xeyrî Allah ji xwe re girtine alîheten, ji xeynî Rebbê erd û asîmana îlahine din ji xwe re girtine. Ê me, em ji xeyrî Allah îlahine din nagirin. Lê qewmê me, gelê me ji xeyrî Allah Teala îlahine din ji xwe re girtine. Lewlâ ye'tûne aleyhim bi sultanin beyînin, çima li ser wan îlahê xwe yî sixte Got wan dikine şirîkê Allah Teala, îlahtî û Rabbîtiyê, qanûnçêkirinê dikine destê wa de. Çima delîleke eşkere û nayênin? Dayê de ka delîla we çi ya? Delîla te çi ya? Ka delîlekê bêne got tu va dikê şirîkê Allah Teala di hakimiyetê de, di qanûnçêkirinê de, di rêveberiyê de. Delîla te bêne. Ti delîla wan nîne. Femen azlemu. Ma kî zalimtir heye? Ti kes zalimtir nîne ha ji vî kesî zalimtir kes nîne. Mîmmen ji wî kesê ku îftera alallahi kezîben. Ji wî kesê ku îftîra û bêbextiya li Allah Teala bike zalimtir ji wî zalim nîne. Îftîra çi dike? Ku hineka dike şirîkê Allah Teala. Divê şirîkê Allah Teala hene. Şirîkê Allah Teala di çi de hene? Di qanûnçêkirinê de. Yanî heqê hakimiyetê û rêveberiyê û qanûnçêkirinê, yasama yetkîsî. Qanûnçêkirin tu ji xeyrî Allah tu bidê yekî, tu wî bikê şirîkê Allah Teala, te îftîra li Allah kir. Allah Teala dibê heyra şirîkê min nînin, ez şirîka qebûl nakim. Rêveberiyê erd û asîman e, yonetim û qanûnçêkirin ji min e ya. Min qanûn şiyandiya. Ji vê qanûnê pê bes qanûn û yasaya qebûl nakim. Tu rabê A partî, B partî, tu bi layiqliqê bi demokrasiyê tu dikê şirîkê Allah Teala. Tu dibê bila dînê Allah Teala îslam eleqa xwe min newênê. Bila layiqliq bê, bila demokrasî bê, demokrasî dibê bila egemenlik qaysiz şersiz ji millet re bê. Millet jî wekîla ji xwe re rake. Ew wekîl ji dêla millet di meclisê de qanûn û nîzama çêkin. Yasama derxin, tu wan dikê şirîkê Allah Teala. Ev zalimtî ya. Zalim ji vî zalimî meztir nîne. Zalim çi bû? Tu heqê yekî tu bidê jê bistênî tu bidê hineka. Ê heqê hakimiyetê û rêveberiyê û qanûnçêkirinê ji kê re ye? Ji Allah re ye. Ê tu wî heqî tu dê kê? Tu dê A partî B partî. Tu dê va partiyê siyasî ava te wan kirê şirîkê Allah Teala tu bûyî zalim. Zalimê herî mezin got tu heqê Allah tu bidê hinek kesa. İnne şirke la zulmun azîmun muheqeq şirk zulma mezin e. Zulma herî mezin got heqê Allah tişta ku heq e ji Allah tenê re bê tu ji xeyrî Allah tu bidê yekî dî ev zalim e. Îro van partiyê siyasî A partî B partî ê Tirka bin ê Ereba bin ê Kurmanca bin ferq nake hemû jî zalim in. Xwe dikine şirîkê Allah Teala miletê ku raya xwe oya xwe dê wana ew jî dî dibine zalim weke wana wa dikine şirîkê Allah Teala ew jî weke wa dibin. Ew jî dibine zalim ji va zalimtir ti kes nîne. Ji xwe ji ber vê zulma mezin êdî ev zulma piçûk ku êdî heqê min ji te tê standin tu yê min ji min distênî ez yê te ji te distênim ew yê min ji me distêne em yê wa ji wa distênin. Hemû partî zalim in zalim. Hinek partiyê layîq û demokrat bi navê îslamê derketine millet dixapênin, vana jî ji îslamê re nekin. Hinek partî bi navê kurdîtiyê derketine dibê ji kurda re yên virra dikin, vanaka jî tiştek ji kurdîtiyê re nekin. Hinek bi navê tirkîtiyê derketin, vana jî tirk ji dînê îslamê derxistin, va êdî kurd ji dînê îslamê derxistin. Hemû jî zalim in. Femen azlimu mêza Allah Teala dibêje. Ma ji wî zalimtir kê heye ku îftîra û bêbextiya li Allah Teala bike vir û derewa hineka bike şirîkê Allah Teala. Ya û yasama yetkisî li ser erda Allah Teala ji xeyrî Allah çawa tu bide însanekî. Ê de naxwazê werime mala te quralê mala te ez nas nakim ez ê bê tu rûne behsê ne dengê xwe neke ez ê di mala te de qurala qanûna deynim. Di vê malê de ez çi bikirim, çi bifiroşim, çi bidime xelkê, çi nênim, kê destûra derî ji kê re vekim, ji kê re nedim, kî bên me malê, kî neyên me malê, di vê malê de bila çi çêbibe, çi çênebe, kî biştexilê, kî neştexilê. Ez ê qerara bidim, ya tê qebûl kê? Ez werim mala te, yek werê mala te, xwe bike şirîkê malê û te bêdeng bike, heqê gotinê û heq û mafê xeberdanê nedine te û bê em ê xeber bidin, em ê qural û qanûna di vê malê de deynin, tê qebûl kê? Tu qebûl nakê. Şirketeke te, fabrîqeke te hebe, yek were di şirketa te de heqê mafê yönetimê nedê te, heqê xeberdanê nedê te di şirketa te de yönetimê bike destê xwe de û bê ez ê quralê vê şirketê deynim, çi îşî bike, çi îşî neke, meaş bila çiqas bê, kêm bê, zêde bê, saeta îş kengî bê, kengî paydos bê, ez ê kê bên me îş, kê ji îş derxim, esil ez im. Tê qebûl kê? Na. Çima tu di mala xwe de şirîka yoneticiya qebûl nakê? Çima tu di şirketa xwe de, di fabrîka xwe de tu yoneticiya şirîka tu ji xwe re qebûl nakê? Allah Teala hay hay qebûl nakê. Lê çima tu A partî B partî tu dikê şirîkê Allah Teala di qanûn çêkirinê de tu wan dikê şirîkê Allah Teala. Yasaqê Allah Teala yê serbest dikin, serbestê Allah Teala yasaq dikin. Allah Teala îçkî, qumar, zina, faîz, rûtbûn, tazîbûn, tevlî heviya nav zilam û pîreka, kafira bigine serok û mezinê xwe, evana yasax kirine. Ev partiyê we serbest dikin. Serbestê Allah Teala jî yasax dikin. Min vana dikine şirîka. Şirk ev e. Vê çawa tu ji xeyrî Allah Teala tu ji yekî dî re herê secdê ev şirk e. Secde, sertewandin divê ku ji Allah tenê re bê. Tu ji xeyrî Allah Teala tu ji yekî dî re herê secdê. Ma nebû şirk? Belê. Ê heqê Allah Teala ne secde tenê ya. Hakimiyet û rêveberî jî heqê Allah tenê ya. Înil hukmu îlla lillah. Hakimiyet ne ji ti kesî re îlla ji Allah re ya. Ve la yuşrîku fî hukmî eheden. Allah Teala ti kesî di hukmê xwe de nake şirîk. Ê vî heqê Allah tu ji xeyrî Allah tu bidê hineka Eva tu wajî tu dikê şirîkê Allah Teala tu bûyî muşrik. Ew ê ku qanûna çêkin bi navê layiqliqê demokrasî û komûnîzmê sosyalîzmî evana dibine muşrik. Allah Teala jî şirkê efû nake kesê ku li ser şirkê bimire inna Allah la yexfîru en yuşreka bîhî. Allah Teala ti carî efû nake ku şirîk jê re wine çêkirin. Lê we yexfîru ma dûne zalîka. Lê ji xeynî şirkê efû dike. Lîmen yeşâ. Ji kesê ku bixwazê re. Ji kesê ku bixwazê re. Allah Teala kê bixwazê wê wî efû bike. Welew tobe jî nekiribê. Ha ku tobe kiribê ji xwe wê Allah Teala mumina hemû efû ke. Ku tobe nekiribê jî Allah Teala karê wan mislimanê gunehkar efû bike. Lê kafir bi kafirtiya xwe bimirê qet'iyen efû jê re nîne. Cihê wî ebedul ebed ebedul ebed cehneme ye. Belê. Mesela dewama ayetê. Ve izî i'tezeltumuhum Jevre gotin. Got dema ku we xwe ji vana dûr kir we ji vî qewmê muşrik vêga qewmê van hevalê şikeftê heft heb bûn. Hevalê şikeftê heft heb bûn. Seyekî wa jî hebû bûne heşt. Avana ji xeyrî Allah îlahê dî red kirin. Qewmê wan miletê wî bajarî îlahekî din ew serokê xwe, mezinê xwe, qiralê xwe, padîşahê xwe kiribûne îlahê xwe, qanûn û nîzamê wî re teslîm dibûn. Got vî qewmê me ji xeyrî Allah îbadet ji îlah nedin re dike. Îftîra li Allah Teala dikin. Piştî ku xwe ji vî qewmî jev re gotin, We xwe ji vî qewmî dûr kir, we ma ya'budûna îllallah vayê ku ji xeyrî Allah îbadet jê re dikin we xwe ji wan jî dûr kir. Piştî we xwe ji qewmê xwe we xwe dûr kir, we xwe bêrî kir, eleqe û têkiliya xwe we birî û ev îlahê sixteyê ku ji xeyrî Allah jê re îbadet dikin we xwe ji wî jî dûr kir, Êna xwe fe'wû îlel kehfî hene şikeftê. Mezena dev ji qewmê xwe, miletê xwe, eşîra xwe, qebîla xwe, bavikê xwe berdan. Miletê te jî bê. Got ne diriya Allah Teala de bê. Qewmê te jî bê, bavê te jî bê, birayê te jî bê, gundiyê te jî bê, eşîrê te jî bê, gelê te jî bê, miletê te jî bê. Got ji xeyrê Allah yekî din bikine îlah ji xwe re. Heqê hakimiyetê û rêveberiyê bidine hinek kesa weke niha gotina va pay va partiyê siyasiyê layîqê demokrat komûnîst sosyalîst ew bavê te jî bê miletê te jî bê tê xwe ji wa dûr bikê tê eleqe û têkiliyê xwe ji wa bibirê dev ji wana jî û wan îlahê wa û yonetîcî û rêveberê wa jî berda her neşikeftê Yenşur lekum rabbukum wê Rabbê we li ser we bela bike min rehmetî ji rehma xwe we yuheyyi lekum wê ji we re hesanî bike min emrîkum mîrfeqen ji îş û karê we wê wilo nermayê rehetiyê wê Allah Teala bidê we. Belê. Êdî çûna gotina xwe gotin serhildan kirin. û çûne şikeftê. Ji ber wî zalimî xilas bûn. An dinya xwe jî xilas kirin û axireta xwe jî xilas kirin. Mezin dibê isqam û rabûne ser xwe. Got Rabbê me Rabbê erd û asîmana ye. Kê erd û asîman çêkiribê? Kî yonetima erd û asîmana kiribê ber destê xwe de? Yonetîciyê me jî ew e. Em wî ji xwe re Reb qebûl dikin, em wî ji xwe re îlah qebûl dikin. Ey qiral, ey padîşah, ey serok, ey filan, ey cumhurbaşkanî, ey başbakan, ey filan kes û ey bêvan kes û em te bi Rebbîtî, bi îlahtî qebûl nakin. Em ji qanûn û nîzamê te re teslîm nabin, em ê ji qanûn û nîzamê Allah Teala re teslîm bin. Mezene ayeta dinê jî ya sûretê Muddesir, ya sûretê Muddesir. Sûretê Muddesir jî Rabbê Alemê dibê Ya eyyuhel muddessîru qum feenzir Divê rabe û bitirsêne hişyar bike. Qum feenzir Rabe. Mêza vana jî divê rabûn. Divê rabûn got Rabbê me Rabbê erd û asîman e ne tu wî. Em îşallah pê bi kesekî dî bi Rabbîtî em qebûl nakin. Divê ku em jî di zemanê xwe de ji wan Rebbê sixte û îlahê sixte re em bê la, em we bi Rebbîtî qebûl nakin, yonetîciyê me, rêveberê me, qanûnçêkerê me Allah e. Em ji Allah pê ve ti kesî dî bi îlahtî, bi Rebbîtî qebûl nakin. Wa axiru da'wana enilhamdulillahi rabbil alemîn. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.